Dem baş hûn çawa ne? Ez dixwazim kurt vîdeokî ji we re çêbikim. Sebeba vê vîdeoyê jî ez sê nuqte dixwazim aşkere bikim. Beriya hefteyekê bûyerek ser sînor nêzî Dirbêsiyê gundê Çetelê çêbibû û hindik malperên înternetê ê Facebookê Navê min, navê min bi vê bûyerê ve girêdabûn. Gotibûn îşte ev kesekî xwestiye mîtê Tirka ye û derbasî Tirkiyê bûye û perê rêxistinê revandine û çûye li Tirkiyê di bin baskê îstixbarata mîtê de niha jiyan dike. Ev şexsa jî îşte Lewend Rojava ye. Ez dixwazim ji we re bêjim ez Ew kesê ku sûretê wî belav kirin û kirin ku ew ê bi vê bûyerê ve girêdan, ez navê min ê di nav rêxistinê de Lewend Rojava bû, rast e. Îşte va malpera gotibûn ev kesa ji xelkê Bakurê Kurdistanê yanê dibêjin ewna Kurdê Tirkiyê. Ez ne xelkê Bakurê Kurdistanê me, ez xelkê Rojavayê Kurdistanê, xelkê Efrînê. Nahiya Cindirêsê me. Gotibû navê wî Dilşad e ê malê, navê min ê malê ne Dilşad e, navê min malê Adil e. Ez melumatê rast bidim we, yanî bila ew malper melumatê xwe ji xwe re rast bikin. Gotibûn îşte bi milyona dolar biriye. Ev jî derewekî pir mezin e. Zaten ez beriya sê sala ji rêxistinê cuda bûme, ev bûyer beriya heftîkê çêbûye. Ez dema ji rêxistinê cuda bûm, ez derbasî Başûrê Kurdistanê bûm û piştî wê jî ez hatim Ewropa û vê gavê jî ez li Ewropa me. Hedefê vê agahiyê çi ye, vê nûçê çi ye? Hedefê wê tevlîhevî û yanî serê gelê Rojava tevlî hev bikin û fitnê çêbikin û cudahiyê di navbera gelê Bakur û Rojava û di nava Her çar parçeyê Kurdistanê de çê bikin. Hedefa van rêveberiya xweser e, destkeftiyê gelê Kurd e. Ez ji we re bêjim rastiya van ev e. Evna ew çetên li Efrînê zulmê li gelê Kurd dikin, ew çetê li Serêkanî zulmê li gelê Kurd dikin, ewna çetê bi çek û sîleh û rext in. Ev jî çetê li ser Facebookê ne. Çetên piştgiriya wan dikin ê ser Facebookê ne. Ê ev malperê ku va agahî belav kirin. Tabî hindik malper jî ji nezantî belav kirine. Yanê ji sibê zû ji xew re bûne, agahî dîtine, hema bi erebî dibêjin nesx û lesiq, hema nesx û lesiq çêkirine wek ku ew jî yanê xwe jêhatî dikin ku îşte em jî va agahiya belav dikin bê ku bizanin hedefê vê agahiyê çi ye, bê ku bizanin ku rastiya vê agahiyê çi ye. Baş Temaşe bikin hemî malperê ku ev bela kirine mêze kin dîrok tune ye. Dîrok çi dîrok nenivîsîne, çi reqem nenivîsîne, çi tarîxê îsbat çi îsbat wesaix tune ne. Tenê hedef tehşîrkirina örgûtê ye, tenê hedef tehşîrkirina rêxistinê tehşîrkirina destkeftiyên gelê Kurd e. Yanî di encam de ev destkeftiyên gelê Kurd in. Di taliyê de jî ez dixwazim ji we re bêjim Heta niha jî ez bi rêxistinê re me, heta niha jî ez bi xweseriya rêveberiya xweser re me, heta niha jî ez ser şopa YPG û YPJ û QSD'ê û ez xwe hîn jî şervanekî YPG'ê dibînim û ez ser şopa şehîda me û bijî Serok Apo û û û bimre ev çetên kedxwar, ev çetên Nas ê ji bo pera kar dikin, ê ê ji bo pera dikarin welatê xwe, axa xwe bifiroşin. Ro 18 salê min nav rêxistinê de bi hemî awî min ked, emek da û gelek cara jî ez birîndar bûm û roja îro jî belkî ji ber vê birîndariya xwe, ji ber te'ba xwe yî cesedî min ez ji rêxistinê cuda bûm. Wekî din çi gotinê tên kirin giş derew in, giş ne rast in. Û hêviya me gelê Rojava va tişta bawer neke û li pey rêxistina xwe be û li pey rêveberiya xwe be û dîsa taliyê de jî dibêjim bijî YPG, bijî YPJ, bijî QSD, bijî Serok Apo û gelek spas ji we re.